Piştî gefên dawî ji aliyê komên tundrew yên derdorî Efrînê û topbarankirina ser herêmê netebatî li cadeyên Efrînê tê dîtin û tevgera sûkê çûn û hatina welatiyan kêm bûye. Me ders dibir, dersê fîzya. Me dersê xwe dibir adî wek hercar. Me me dibir careke me qezîfe hat em pir tirsîn. Yani qezîfe deng pir mekin bî. Û xelk tilabkî tirsîn derbîn. Em kî derkevin biravin herin yani em nizam ken ka tilab sêz neyişt em kin derhawê hindir heta tişkî cawa bî. Ê em noka em tên dersê xwe orta kes newîrê werin manî vî qezîfe tirsin carek nayî debe. Mesela ku nizam Tê zanîn ku rojane navenda bajarê Efrînê û navçeyên wê bi mûşekên Katyûşa her wiha bi tophawanan tê armanckirin. Û ziyanên canî her wiha madî digihîne rojeva welatiyên Efrînê. Ma cake nedî derbike zum deng hat. Deng hat û kulxanê heta bo cîranê me bo belodîvana gişikîn. Bo belodîvana gişikîn. Elhamdulillah Elhamdulillah ji Xwedê re kesî çar etê nebû. Me got çi bûye? Me cake ser sarûx. Ji ku de hat? Eva me kafir davên me. Em İslam in em. Weş Efrîn xêr e. Hûn ji Xwedê natirsin. Rojane hincetên nûh ji aliyê grûpên êrîşkar ve tên derxistin. Cenazeyên çekdaran, girtina riya sîtemeniyê, penaber û her wekî wê. Li gorî fermandariya YPG ew tenê bersiva jêderê topbarankirinê didin. Lê heya niha bi agirbestê bapendin. Duh dîsa qezîfê xwe dewam kirin, dîsa avêtin Efrînê. Em jî vê dibêjin bi rastî jî li hemberî va avêtina her tim wisa di hundirî bajar de û miletê sivîl hedef girtin û her tim îşte gelê Efrînê hedef girtin, psikolojî îşte şerê psikolojî dana meşandin. Em ê bên îşte Efrînê, em ê Efrînê 24 saet de nizam îşte midet dide, em ê xer rakin, em ê nizam çi bikin. Yo em jî wek YPG'ê vê dibêjin bi rastî jî pêwîst ku li hemberî va hewldana pêwîst ku Amerîka jî hewldanekê bide nîşandan. Nedê nîşandan em vê açıq dibêjin. Cihê ku qezîfe jê tên ew ê bibe hedefê me. Em êriş bikin yanî. Ji ber em wisa lê mêze nakin yanî mila êrişî me bikin em jî her tim girêdayî agirbestê ne em bi agirbestê ve girêdane. Tevî ku agirbest li hemû bajarê Helebê hatiye îlankirin, lê topbarankirina sivîlan li bajarê Efrînê berdewam e. Emîna Misto ji navendê bajarê Efrînê, Dengê Amerîka.